Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye li ser van mijaran mêvanê min e. Mamoste Fuad dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Tirkiye dibêje ku ew amade ye bi mercên pêşwext da danûstandinan li gel rejîma Sûriyê bike. Di heman demê de Sûriye dibêje ku mercên wan hene ku danûstandinan li gel Tirkiyê dest pê bike. Di heman demê de behs tê kirin ku lihevkirinek navbera rejîm û opozisyonê de were encamdan. Ev daxuyanî di vê demê de çi şirove û rexne yan jî nirxandin jê re têne kirin? Silav û rêz ji te re û ji temaşevanê hêja re. Bi rastî yanî ev bû mehek ev guftûgo di ragihandinê de çêdibe ser bi gotina di serokê Komara Tirkiyê Erdogan ew wezîrê wî derve di vî warî de. Yanî di baweriya min de ne bi vê rehetiyê yî bi hesaniyê yî ev tişt ew ê bimeşe. Ji ber çi yanî îro 3,5 milyon li zêdeyî 3,5 milyon Sûrî li Tirkî ne û zêdeyî 4,5 milyon heya 5 milyona li Idlibê yî. Dora 2,5 milyon xelkê gi dev ji mal û milkê xwe berdane û dev ji her tiştî berdane musaliha nîzam nexwestin û ketin basê kesk û hatin Idlibê. Fe evane ew ê pirs di wir de ye wê Tirkî çawa bike. Yanî tu carî baweriya vana bi rejîmê nayê û qebûl nake bi şer desthilat be. Fe ev ji hêlekê de. Hêla de wexta ku Tirkî bixwaze dextê li wan bike û alîkariya ew rejîmê bigihên tiştna û rejîm êrîşî wan kir ev milyonana ê bi ku diherin? Tu sînor tune ne ew ê xwe li sînorê Tirkî biqelibînin. Û bi talî hek 3,5 milyon li Tirkiyê ew ê biv 7 milyon û ne dûrî vana xwe li deriyê Ewropa jî biqelibînin. Fe ew ê karîtak mezin çê bibe. Ille heger Tirkî îşaret kiriye di tiştna de inu divê çareseriyek çê bibe li gor biryara dewlî. Û ev heya bûyê 10 sal ev guftûgo belkî kêmî 10 sal e yanî ji 2012 de bû 10 sal Umem Mutehîda li ser dişuxile û nikarîbû rejîmê qane bike bigihên çareseriyek siyasî. Hûn zanin çiqa guftûgo li ser komara ji bo çîka destûrê çêbû li gor rexbeta Rûsya dev heyet hukm întîqalî berdan û bes destûrê bişuxilin ew jî heya niha gavek pêş de neçûye. Ji ber vê yekê van tiştê ge ez dibêjim yanî ew ê çareserî îro li ber çava xuya nabe. Ev ji hêlekê ji hêla dide heta îro Amerîka gotina xwe negotiye û tu çareserî bê Amerîka Yani pirs di vir de ew e Mamoste Fuad, pirs di vir de ew e Amerîka derbarê van daxuyaniyan bêdeng e. Ji ber Amerîka zane tu çareserî di cîhanê de bê wê nabe. Wevaya Rûsya jî zane û Îran jî zane û Tirkî jî zane û bi tarî ev lîstikê dextê ne. Tiştê gi karibin bikin gi hinek tefahumek di nabêna Rûs û Tirkî û Îran û nîzama Sûrî çêbibe ji bo mesela sînorê wê û mesela PKK li ser rojhilata Feratê. Ev mumkin e Amerîka berê xwe jê biguhere ji ber Amerîka nerazîbûna xwe ji Qesedê xuya kir, proja wê hebû di wî warî de û proja wê em Qesedê qebûl nekir. Fegot bêdeng dimîne en û kerem ke hûn û Rûsa û nêzî rejîmê di wî 30 kîlometrî de hûn çawa li hev dû dikin. Amerîka sê tişt hene. Rast e proja ku yê wadeh ji bo çareseriyekê di Sûrî tune ji xeyrî gotina en û çareserî li Cinêf e û li gor qeraratê dewlî ye û zêdeyî vêya nabêje û zêdeyî vêya kar jî jêr nake yanî wexta gîro dext bike bi rengekî xurt û divê Cinêf bi ser keve ew ê bimeşiya eleleqel berî Okranya belkî aniha piştî Okranya ew Rûsa emeliyên di şer de ne welew. Ne bi rengekî xuyayî û li ber çavayî lê şer de ne. Lê berî Okranya hek dexte xurt li Rûsa kiriba wê Cinêv meşiyaba. Lê a du da Amerîka ji herêmê dernakeve û ji herêmê dernakeve çawa çareserî li Sûrî çêbibe û bê û hebûna Amerîka di mentiqê de. Ev Mamoste Fuad yanî Tirkiye û rejîm û Rûsya bi bê razîbûna Amerîka dikarin çi bikin, wê karibin çi bikin? A, pirs di vir de yê min hinekî îşaret kir yanî ew ê Amerîka çavê xwe biguhere li ser dexta li Qesedê tê di wî sînorê 32 kîlometr de. Amerîka xwest ji Qesedê re bêje ez ê te û Tirkî û rikberiya Sûrî û me Encûmena Niştimanî Kurdî wek gişa li hevdû bînim û ew ê deriyê îqtîsadî vebe û mentiqe ez ê baş alîkariyê pêr bikim ku jiyanek xweş ji milet re bibîne lê muqabilî wê tê dev ji pkk berde û çi kesê pkk lî be divê xwe bide alîkî wan ev tişt qebûl nekir fe Amerîka ew ê anha deng nake ji bo wî 30 kîlometrî Kerem ki bera Rûs û nîzam û Tirkî bera li hevdû bikin û û je çawa dikin ji Qesedê bera wan didin ew ê bê mintîqa a gi Emerîkî tu problem ew ê tune be di vî warî de. We wek bî mana wek temaşe dike madem gi we bi a min nekir kerem kin herin hela din a bi Rûsa re lê ez ji mintîqê dernakevim û mintîqê ez teslîmî Îranîya nakim ji ber Emerîka derkeve Sûrî bû Sûriyek Îranî bi temamî yanî ji ber ew feraxaya kes tune dagire, kes tune şerê DAIŞ bike, ji xeyrî Îran amade ye. Rûsya dimîne di mecalê teyaran û îla axirî de û dewlî de lê li ser erdê Îran û mileşiyetê xwe û Hizbullah ew ê mewcûd be yanî. Û bi talî Amerîka ji mentiqê dernakeve û teslîmî Îranê nake. Ji ber teslîmî Sûrî teslîmî Îranê bike wê Iraqê jî teslîmî Îranê bike. Û bi vî rengî tu carî Amerîka dev ji herêmê bernade ji ber ke ew ê îmtîdad bibe wexta ke sibê Iraq ket destê Îranê û Sûrî ket destê Îranê û Lubnan ket destê Îranê û Yemen ket destê Îranê kî ma ma muhaser Xelîc ma kenyê bitrolê û bi talî Ev halaya dikeve domnê stratîciya emn û divê qewmî a Emerîkî û dikeve tehdîdek ceddî û direct lê Îsraîl dike û bi talî ev tişt ew ê nê qebûlkirin. Heger ev çênebe û Emerîka derkev û DAIŞ seytere bike eyna vê problemê yî û bi talî Emerîka anha temaşe dike li Qesedê ji ber gi Qesedê bi a wê nekir Mumkin e bigihê merhelakê, qonaxek mueyen, qesed bihise gi tu rê li ber wê tune yê. Ya ew ê wek Rûsa bike, wek nîzam bike, bê tiştekî bide wan, ya jî ew ê here xiyara Amerîkî gi gelek mekasib ji wan re hene lê bê pkk. Ev her du xiyaratana her du jî zehmet in ji qesedê qebûl bike. A herî baş a Amerîkî ye lê problema pkk di bazarê de ye. Lê a Rûsa û Sûrî û Tirkî û Îranî ew jî anha pkk ket bazarê. Eno ew ê Tirk wek anha tê xuyakirin eno heya 30 kîlometre ez ê îtîfaqîya Adana bimeşînim di vê merhelê de û bi talî bî mana ez ê wê 30 kîlometre paqij bikim ji pkk. Baş e. Me re dikir ke rewş gelekî tevlihev bûye û a gi herî ez di wê baweriyê de me Û tu çareserî li Sûrî ew ê di vê qonaxê de tune be, hîna dem nestewiyayî ji çareseriyeke cedî di rewşa Sûrî. Baş e mamoste, tu dibêjî çareserî dûr e. Ev sînaryoyên, ev daxuyaniyên ku derdikevin wekû lihevkirin navbera her du aliyan de ew jî dûr in. Pirs eger hat û lihevkirin navbera Tirkiye û rejîmê de çêbû, Bandora wê li ser opozisyonê yekem û li ser Rojavayê Kurdistanê li ser em bêjin doza Kurdî wê çi be? Wexta ge bigihê wê halê tevî wek me anha ji te şirove kir ez ne bawer im bigihê wê halê ji ber îro Dawud Oxlo bi rikberiyê rûniştî û mere dibîne lehca wan îden hêdî hêdî tê guhertin yanî û li gor ge malûmat hene Şandeke Tehalûfa Dewlî hatiye Sûrî û çûye Kobaniyê û çûye Menbij û dîsa Qesedê dîtiye. Lê wek iftiraden wek tu dibêjî yanî heger hevdû hatin, heger li hevdû hatin rikberiya Sûrî a siyasî ew ê piraniya wan ji Tirkî derkevin wek çawa rikberiya Misirî wexta Misir û Tirkî li hevdû hatin Ixwan Mislimîn giş ji Tirkî derketin û berê xwe guhertin û ê ma jî bêdeng ma no xelas rûnê di mala xwe de û karê xwe xwarina xwe bixwe lê şerê Misirê nabe tu bike. Ev halak di a siyasî de lê problema mezin a li hundir e, a li ser erdê ye. Yanî li ser erdê ev miletaya tu carî baweriya wan nayê ge inu vegerin gundê xwe, vegerin mala xwe û tecrûba Der'a li ber çavê wan e û ew musalahatê çêbûn bê çi bi serê xelkê ge qebûl kir musalahat. Û bi tarî Guhertinek mezin jêr divê gi nîzam xwe biguhere. Meselen em bêjin qebûl bike siyaxeta distûrê û di bin siya dewlî de û tetmînata bide û bibin şirîkê dewletê lê heta îro ew muarada gi qebûl bike bi şar ser hukm be ne eva danûstendeyê bi tirkar dike. Heger hinekî din hebin û ê xelkê hebin jî. Mesela bêjin heyet tensîq ê dinê wê qebûl bikin yanî va Mosko ê dinê wê qebûl bikin. We bi telî di vir de hulefa ê Tirkî vêya qebûl nakin. Tirkî jî ew ê wê çaxê mecbûr bibe li gor siyaseta Rûsya meşe wê dev ji hulefa ê xwe berde lê ew ê bimîne metirsiya ge ev milet berê xwe bide Tirkî ne berê xwe bide Şamê û her malê xwe. Û ev aya wê karîsak çêbibe. Gelek spas ji bo Mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye li ser şiroveyên te. Spas.